Gundê Bîrmelê 21 kîlometre li Qulbey Kobanê dikeve. Nêzî 40 45 malî ye. Di sala 1871 de ji Şêranê dertên. Darin li wê derê ji xwe re cî digirin, koçberî dikin, pez xwedî dikin. Wê derê de ji xwe re cî girtin, mil kirin û lê man. Ji mala Jimara kesên li gund jiyan dikin nêzî 200 heya 250 kesî ye. Nêzî 40 heya 45 mala ye. Ji xwe gundekî biçûk û kevdar e, gundekî pirî xweş e. Karê zîreetê dikin û pez û heywan û nêçîran xwedî dikin. Xwe zêdetirî jimar zêdetirî bi hezara darê zeytûnê lê heye. Bîreke avê yê kevnar li orta gund e û her kes ji wê bîrê av vexwariye.